Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana ev camiya ku hûn dibînin ev camiya Qubayê ye. Yanî Quba Mescidî dibêjin. Pêxember aleyhisselam heftiyê du cara du roja dihate vê camiyê li mêş dikir. Çimku gotiye du rik'et sinetê ku miho di vê camiyê de bikê. Qasî xêra umrekê Xwedê ji miho re qebûl dike. Ji ber wê yekê hûn dibînin çiqa misilmanê ku têne umrê, têne hecê, têne ziyaretiya vê camiyê jî ji xwe re suneta dikin ji bona ku xêra umrekê ji xwe re qizinc bikin. Weke hûn dibînin bê çawa Kabe dora wê milet zêde ya, bê çawa camiya Pêxember aleyhîsselam miletê dorê zêde ya. Eynî wilo camiya Qubayê jî milet zêde ya. Ez ê çiqa alem zêde hatiye vê derê. Evane hemû jî hatine ji bona îbadet, ji bona ku îbadetê xwe bikin. Pêxember aleyhîsselatû wesselam wextê ku îlk ji Medînê hat, ji xwe ji Mekehê hat ku were Medînê, hate vê derê. Li vê derê çend rojekê ma li cem eshabiya wa li cem eshabiya wa ma. Li cem eshabiya ma û şêwir dikirin ka em çi bikin û ev camî ava kirin. Piştî ku camî ava kirin çûne Medînê çûne Medînê û li wê dirê ji nû camiya Pêxember aleyhîsselam Mescid-i Nebewî ava ava kirin. Êdî Xuda Azze ve Celle îbadetê me tev de qebûl bike.